Arihîn, arîn, aran. Dema boriya te deyî. Serê min ara, serê te ara, serê wî ara, serê wê ara, serê me ara, serê we ara, serê wan ara. Neyniya wê. Serê min ne ara, serê te ne ara, serê wî ne ara, serê wê ne ara, serê me ne ara, serê we ne ara, serê wan ne ara. Dema boriya çîrokî. Zikê min ara ye, zikê te ara ye, zikê wî ara ye, zikê wê ara ye, zikê me ara ye, zikê we ara ye, zikê wan ara ye. Neyniya wê. Zikê min ne ara ye, zikê te ne ara ye, zikê wî ne ara ye, zikê wê ne ara ye, zikê me ne ara ye, zikê we ne ara ye, zikê wan ne ara ye. Dema niha. Stûyê min diare, stûyê te diare, stûyê wî diare, stûyê wê diare, stûyê me diare, stûyê we diare, stûyê wan diare. Neyniya wê. Stûyê min nare, stûyê te nare, stûyê wî nare, stûyê wê nare, stûyê me nare, stûyê we nare, stûyê wan nare. Dema bê. Lingê min ê bare, lingê te dê bare, lingê wî dê bare, lingê wê dê bare, lingê me dê bare, lingê we dê bare, lingê wan ê bare. Neyniya wê. Lingê min ê neare, lingê te dê neare, lingê wî dê neare, lingê wê dê neare, lingê me dê neare, lingê we dê neare, lingê wan ê neare.